Nisêbînî dîn bûne mala te xwe hezir dikin. Hemû nûçeyê dinyayê tev di behsa we dikin. Roj roja Kurda ye hey dê lêxin germ bikin. Lêxin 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 lêxin. Agirê az. Rizgariya bajaran e. Ha em hatin dem bihar e. Mehra jîr û ciwanan e. Dik anîna xeyalan e. Dem hat hat meydanê. Ji Radyoya Dengê Gel roj baş were gudan hêja dem baş em bi bernameya hilbijartina aktuel bi we re ne ez Evîn Jiyan. Gudan hêja îro bi mêvanên xwe yên ji Dersim û Çermûgê em ê xebatên hilbijartinên li van bajaran bibînin. Her wiha AKP ya ku di tu qeydên xwe de Kurdan nahesibîne li Kurdistanê li pey dengê Kurdan e bi tifaqeke leşker qeymeqam jî temê diçin ber deriyê Kurdan û ji wan dengan dixwazin. Bi eşkereyî û veşarî jî lîstokên xwe yên bi destxistina şaredariyên Kurdan li Bakurê Kurdistanê berdewam dikin. Li ser vê mijarê jî û xebatên dem Partiyê em ê nirxandina nivîskar Mehmet Kahraman bipirsin. Ez jî wê bi rêya telefonê bibe mêvanê me. Seçimlerde oyunuzu kime veriyorsunuz? Deme veriyoruz. Neden? En samimi bulduğum için. Zindanda kimler varsa onlara vereceğiz. Kendi üçüncü yol siyaseti bağlamında demokrasi, özgürlük, adalet mücadelesi yürüten bir siyasi partidir. Parti olmanın gereği aday çıkarmak. Lakin biz 2019 yılında Rizgariya bajaran e. Ha em hatin dem bihar e. Mehra jîr û ciwanan e. A em hema bi Dersimê dest pê dikin. Em diçin Dersimê ji namzeta dem Partî Bîrsen Orhan li ser xeta telefonê roj baş were. Heval Bîrsen roj baş te re. Alo merheba. Alo dengê me tê? Dengê te tê heval Bîrsen roj baş te re. Dengê te pir kêm tê. Dengê me heval hinekî bilan bikin niha çawa ye? Niha baş e? Baş e. Ê baş e. Belê baş e. Belê belê heval Bîrsen Orhan namzeta dem Partiya Dersimê ew û heval Cevdet Konak in bi hev re ew ê li ser navê dem Partî diçin hilbijartina ji bo hilbijartinê sûyekê Adarê. Heval Bîrsen destpêkê de em dixwazin bi kurtayî we nas bikin hûn dikarin xwe bidin nasîn? Erê em we re silav dikim Dersimê de. Serçavan. Ez Bîrsen Orhan im. Ez ji Dersim Peytagê me. Ez perwerdekar im. 15 sal e mamostetî dikim. Ez karmendê sektora taybet im. Yek jî ez edîtorê weşanxaneyekê jî me, weşanxaneyê Payîzê me. Sala 2013 Em di wek hevserokê HDP ya navçeyê Pertegê, em dema destê rêveberî û HDK Pertek xebatin, jinên û Pertek û herî dawiyê jî rêveberî DBP Amedê dest pê siyasetê kir. Em niha jî li Siyê û Kadarê û Dersimê bûne namzet Partiya Demê. Ez ê Baş e, em we pîroz dikin. Heval Cevdet jî li ser xeta telefonê ye? Ama heval wê heval wî jî bigerin anha dixwazin ew bi hev re hûn di weşanê de bin. Na na em ê ji telefona din lê bigerin. Heval Dersim Heval Bîrsen biborin li Dersimê hûn ji bo dem Partî bi riya dem Partî hûn ê çi bikin li Dersimê û û çima te bi xwe dem Partî hilbijartiye? Ger hûn dipirsin li çima Partiya Dem ji ber ku ser bingeha paradigmaya jinan azadîxwaz, ekolojîk û demokratîk hatiye avakirin. Û ji bo parastina destkeftinê me jinan bi sîstema hevserekotî ye. Yanî li her tim partiya me li cem jinan e, li cem zarokan e, li cem xweziyê ye. Em dixwazin li malê me. Ser partiya xwe de sikiniyan em hatine Dersimê de bûne namzet. Dersim em dizanin bajarekî jin heye. Di herêmê de pratîka keneşopê partiya me li holê gelek baş e. Îro em vê ala serkeftinê jî em zanin heta niha Songül Erol Aptî, Ji Edîbe Şahîn û Nurhayat Altun em der bigirinê, der girtiyane de. Em zanin ki pirsgirê jinan li her derê wek hev in. Jin li her derê bê kar û îş in. Rastî em zanin ke tundiya fîzîkî û psîkolojîk tên. Em dixwazin jinan bi Dersimê de atolyeyê xwarin û vexwarin, huner, huneran, dest û atolyeyên cil û bergan bixisinin. Nava hilbiranekî de nika heval Cevdet jî Erê heval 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 Cevdet jî digerin rast e dengê jî ket weşanê. Telefoneke didin xeberdayê bida. Belê. Na na em em bo em dixwazin we bi hûn her du bi hev re li ser xetê bin em bi dorê ji we bipirsin. Her her ser xetê de biskirin. Erê. Baş e em heval Cewde jî em xêr hatina wî bikin. Heval Cewde tu bi xêr hatî û em bêjin pîroz be namzetiya te. Telefona heval Cewdet qut bû. Heval Bîrsen, heval Bîrsen em berdewam bikin. Heval Bîrsen deng deng tê? Deng tê. Baş e. Heval Bîrsen ez dixwazim vê bipirsim li Dêrsimê bi taybetî em bêjin welatiyên Elewî dijîn ne wisa. Wekî din wekî din li wê derê gel di warê em bêjin kulturê de di warê jiyana Jiyana asayî de, jiyana normal de pêdiviya bi taybetî pêdiviya jinan di rewşa destpêkê de herî pêşî acîl pêdiviya wan bi çi heye û hûn jî wekî ger dema hûn hatin em bêjin hûn bûn hevşaredar destpêkê de hûn ê ji bo wan jinan pêdiviyên wan çi bikin ê somît ê somût we anha plan kirine? Erê. Em niha em duênê işte em me gotiya atolyan vekinê. Em ê huneran vekinê. Em atolyên cil û bergan bikişînin nava her nikî de. Em li hev bidin ku di festîvalan de bazara jinan ava bikin. Li disa em dizanin ku Dersim li ser Ajalvan û çandiyê ye. Em ê di wî alî de jî hel bidin li hel bînin qada gelene çandiyene bikin hizmetê jinan karan vê heşê bikin yanî. Ji bo ku aliyê aborî bêtir rewsa aliyê aborî ku jin dikaribin xwe bi xwe xwe bi xwe tedarî bikin pêdiviyên xwe. Belê heval heval Bîrsen li ser xeta telefonê be ez barim telefona heval Cevdet çêbû. Cevdet heval Cevdet pas e. Belê heval Cevdet Konak ew jî namzetê hevşaredariyê bi Bîrsen Orhan re namzetên hevşaredariyê Dersimê. Heval Cevdet roj baş were hûn jî bi xêr hatin. Dengê min tê? Cevdet, heval Cevdet. Ez barim ew problem e telefon. Heval Cevdet dengê min tê we? Baş e dengê min naçe heval Cevdet em hewl didin dîsa heval xwe bigihînin. Heval Bîrsen Heval Bîrsen. Roza sima xêr be. Ser çava heval Cevdet xêra me. Dersim ra sima rê ma bi xêr dî senî durumê sima çitonê rind î? Em spas dikin spas kena yê şima senîno rind o. Ma kî rind îme Dersimî kî rind beno 31 Martî de pêro daha benîm rind. Ê baş e, baş e pîroz ke. Baş e heval Cevdet ez ê bi kurmancî bipirsim hûn ji hûn dikarin zazakî bersiv bidin. Em dikarin we nas bikin heval Cevdet Qonax kî ye? Ez dewa Xozatî Azûnîg ra o. Di 2004 de min Xozat de Serdarîya Xozat karê girotû gurîyo heta 2010 sarî mi. Yanî des serrî Xozat de gurîyo. Mi Serdarîya Xozat de. Feqir fuqarê her di xuya ma piya xeberê rindi kerdi, guriyo rind kerd. Yani a dönem de xizmeta di rindi ma kerde, ay vaci yani. Des seriyo ki partiya xo di guriyune hem Kurdistan de Dersim de di-hire seriyo ki hetê Anadoli de Marmara bölgesi de guriyune. Na dönemi ki miletê ma Dersimi xeberi de vati ki be ita de amin biki, xizmeti biki, amay min miletê ma na görev da ma, na xizmeti dê ma. Nika ki ita de 26 roji mandi havalanê xo ya, mawonê xo ya, derezawonê xo ya pêro her di xo de guri kari kenî. Gurînim ki na serdariya xo amina bigîme, rindiya bigîme. Cevdet, heval Cevdet Konak di rojên borî de we bîldirgeyek danezane ku şand wekî Îtîfaqa Dersimê. Ji bo ku ew bikeve jiyanê, bikeve pratîkê hûn ê çi bikin destpêkê de ê herî em bêjin pêdiviyên acîl û di vî warî de wê banga we çi be? Nika her di Dersimî her di îtîqat yo. Her di pîlonê ma o. Her di Alişêrî yo, her di Zarîfe o, her di Seyîd Riza o yo. Înonê ki Seyîd Rizayî de aynı da amin bî kîstê her di înon o, her di Mazlum Doğan yo, her di Sakîne Cansız o, her di Aysel Doğan o. Yanî se serra ki miletê Tirkî, dewleta Tirkî nî herdo ser o zulüm kerdo. Her des serro de rê nî herdo de qeyim kerdo. Ma tornê înonê ki 38 de kîstê tornê înonî me. A rû ra ma siro ki Dêrsim de nî seçimo de kari kenîm, gurî kenîme, ma aminê xo kokê ma uca ra o. Uca ra amin gênîme, kara gücê xo gênîme. Dêrsim de tabî 50 serra nî sol sosyalîst dermî çewrekî ta de kar gurînê, îno kî nê herdo de zaf bedel do. Îtîfaqê Dêrsimî tenê herêy bî ama rind bî. Ma pêro amayîm jû ca îta de Dêrsim de. Pîrê ma kî wertê nî îtîfaqo de estê, mursidê ma kî estê, muayê ma kî estê, kenekê ma kî estê, gencê ma kî estê wertê nî îtîfaqî de. Dêrsim de fetelîyayîme, di asmî yo herdonê Dêrsim de fetelînime. Hem qayûm îta 2010 seçim de kara ke havalonê ma Dêrsim rê veti virnî, qayûmê nîna pêro amin kerdî, riznayî. Qayûm îta de dijdî kerdi, qayûmê îta de kotîyînî kerdi. Qayûm ra tepîya kî nî îtîfaqo ra havalê ma amay ama nika Dêrsim de kara ma zaf a. Na bîldirge ma, ma her ca de miletê xo ra pers kerd, kamilonê xo ra, pîronê xo ra, mursidonê xo ra, mawonê xo ra, genzonê xo ra ma pers kerd, na bîldirge ma hazir kerd. Na rû ra nîna Dêrsim de zaf aminî tabî sorunî vetê, miletê xo rê vanîm ki, Dêrsim rê vanîme xizmetê ma kenîme. Miletê Dêrsimî kî dem rê amino, bağliyo, guvano pê, vano ancak nî herdorê sima xizmetî kenê. Çiki ma sata bînî kî xeberonê xo de vat, înonê ki binê hêrdî de îno ma rê amin verdo, emanet verdo. No kilitê koyê Dêrsimî îno teşlimê ma kerdo. A ki destbera ma yena nay ra tepîya kî nî kilitê koyê Dêrsimî en rind heta peynî ma serê xo ser o fete gênîme, ma ra tepîya înonê kenê teşlimê îno kenîme. A ki destbera ma yena janê xo rê, mezelonê xo rê, înonê ki binê hêrdî de, înonê ki 38 de kîstê, domanonê xo rê, mawonê xo rê, pîyonê xo rê, birawonê xo rê xebera ma esta. Îno na seneti da ma heqberê ay çita ke amayîm se henti rehet bênîme. Ay vacî sima re. Baş e em gelek spas dikin zaf spas kena heval ji serkeftinê ji we re dixwazin xebatê şima de serkeftinê dixwazin. Bimane weşiya bimane rindiya. Serçav serçav heval Bîrsen re em berdewam bikin heval Bîrsen. Baş e. Heval Birsen em hinekî heman çarçove de heman pirsê em dixwazin ji te jî bipirsin. Bi çavê jinê bêguman nirxandina te bipirsim. Wek Îtîfaqa Dersimê li wê derê pênc şeş partî ez barim wê îtîfaq çêkiriye. Wê danezanek jî bîldirgeyek jî weşand. Di vê çarçovê de aliyê jina de çi banga we hebe û ji bo ku bikeve pratîkê pêdivî bi çi heye? Nale ders min dizanin hem ê me de partiya me gerê ser partiya me gerê ser sîstemê ser dewletê em diwênê derekî de taybet e. Em diwênê em dixwazinê Dersimê li ser vê welatê me bila bisikinê ew ji diwên bila Tuncelî bê. Polîtîkayên şerên taybet li her tim li ser jinan e. Li Dersimê jî him ser jinan him jî ser xortan e. Em dibêne felsefeya jin jiyan azadî xelasiyê û yanî xelaskirina û mîrov û xaziyê ye. Li bîldirgeha me de jî em dibêne jin li ekonomîk, li bêkare, bê îş e. Gencê xwe li kulî terin li Ewropê bar dikin terin. Em dibêne jin kulî bi em tiştêne taybet yanî budçeyeke taybet jinan re bilinê ku em karê xwe kulî çê bikinê. Em marketêne mor vekinê em dibêne jin kart yanî kadin kart. Tirkî dibên kadın kart ya. Em li ser wê jinan de her tiştekî wana aynî ser retî. La jin him tişteyê xwe mala xwe re bigirin, ret bikin. Em dibêne vê Dersimê de jî ev sîstem ku ser her Tiştê ke ser jinan dike em ber wî de bisekinine. Em di hemû Dersimê de dînamîkê xwe STK, komîsyonên baveriyan, muxtarên taxan, meclisên jinan û ciwanan ji bo pirsgirêk li Dersimê de projeyê 38 ştî 38 jin 38 ciwanan ve em dênê ji bîr nekirine 12 û 38 salan em jî bîr nakinê. Em vî va ji jinan va çêkinê. Em dönê çalışteyê pîran û pîrler û analaran çêkinê di Dersimê de. Em vê tira dönê jin, jiyan, azadî felsefeya azadiya me ye. Em wer dibênê jin jiyan e, jin Berxwedan e, jin hebûna me ye. Dema em ver bikin ekşî em zanin zimanê me ez fam dikim ku ez pir baş xeber nadim. Li va em me gotiya polîtîkayên ser şerên taybet li ser me li ser zimanê me ye. Zimanê me dûn li xeber nedin, ziman naxivin. Li va limanê em ji dûnê zarokê me re em kreşan vekinê li zimanê xwe re xeber dinê. Li zimanê me velatê me ye, zimanê me hebûna me ye, zimanê me xwebûna me ye. Va jê em dûnê li him ora de jinan re karan vekinê, him jî zariyên me wila wira zimanê xwe xeber din. Baş e. Heval Bîrsen wekî din li navçeyên Dêrsim li Mazgêrtê dem Partî hene wisa Mazgêrt Aqpazar, Orhan Çelebî û Nacî Aslan namzet in. Ewkê heye. Nazmiyê û Dersim Dersimê de Nazimiyê û beldekî me heye Pêrî li wir dem heye. Li wir dem. Êdin îtîfaqê me ne. Êdin îtîfaq in. Ew Qisle û Mazgêrd ew îtîfaq in. Ne wisa? Orhan Çelebî, Nacî Aslan li Qisle jî Şukrî Dûstaş û Songül Sarıgül. Orhan Çelebî Pêrî heye. Şükrü bîr kir. Hevalkî me jî evikê Nazimê bû. Baş erê. Baş e ez ez barim li Dersimê jî pir koç heye û gelek kes li derve ne ji bo wan banga we çi ye wekî dawî? Em dibêne sîstem her tiştekî xwe ser Dersimê de dilîzê. Yanî em jî vajê pêş de işte ser ciwanan. Dê ciwan bila herin bila bira neskinin li hember min neskinin bila herin her tiştekî wan re vedike. Nika êşî Dersimê de va barkirina va goça ê niha nînin ê bernî de hetan bernî de hetan niha ser Dersimê va ewkana hatine lîstin. Yanî em dibêne ya sîstematîk hatiye hetan niha. Vana çi kin çima xortê me, gencê me, ciwanê me terin? Em dibêne ekonomîk e. Ser baskı heye. Em ditirsin. Dibêne siyasî dike zîndanê. Gencê me jî ditirsin terin. Erê em dibêne işte êne ekonomîk derêne ew vekinê gencê me wira de bila bişxulin. Bila merin der ama êdin re em nikanê çözüm ki bûyne. Em nikanê yanî ber zindanan biskine. Em nikanê ber baskê devletê. Erê em her timê tekoşîna me heye. Her timê em ber wî biskine ama ser niha de vana erê erê ekonomîk em ê ev kine. Aynı nivî nivî ye ver bêne. Belê. Baş e ez gelek spas dikim. Bîrsen Orhan namzeta Hevşaredarê Dersimê li gel Cevdet Konak. Gelek spas xebat xweş were. Em spas dikinê. Roja we xweş be. Bimane weşiya qaytê xwe be. Hûn li vê derê ne. Gelek spas dikim heval Cevdet Konak. Belê belê me got qey çi ye. Em gelek spas dikin xebat xweş were jî. Spas were jî. Dem baş. Siyaseti bağlamında, üçüncü yol siyaseti bağlamında demokrasi, özgürlük, adalet mücadelesi yürüten bir siyasi partidir. Seçimlerde oyunuzu kime veriyorsunuz? Deme veriyoruz. Neden? En samimi bulduğum için. Zindanda kimler varsa onlara vereceğiz. Bere guda nêja em hewl didin di vê navberê de xwe bigihînin Çermûgê jî. Li aliyê din li Wanê tifaqa JÎTEM'ê derket holê. Tifaqa JÎTEM'ê walî û qeymeqam û cendirme ji bo namzetê AKP'ê ji bo namzetê AKP'ê li dengan digerin. Li wan û navçeyên wê fermandarê cendirmeyên Tirk Adem Şen û rêyedarên polîsan tevî namzetên AKP'ê li gundan digere. Rêyedarên artêş, polîs û AKP ku wek îtifaqa JÎTEM'ê jî tên binavkirin ji bo namzetên AKP'ê dengan dixwazin. Walî û qeymeqam jî bi şandeyên cuda re li tax û gundan digerin. Fermandarên artêşê, midûrên polîsan, walî û qeymeqam ango pêkhateyên tifaqa JÎTEM'ê mirov wisa dikare bi nav bike, giş ji bo namzetên AKP û MHP'ê ji welatiyan dengan dixwazin. Rojên borî jî kesên ji bo AKP'ê li nava gundan ji AKP'ê re li dengan digeriyan rastî reaksiyona gundiyan hatibûn. Em ê vê dengê gundiyan gavek din bi we re parve bikin. Beriya wê telefona me mêvanê me nivîskar Ahmet Kahraman amade ye. Roj baş were. Roj baş. Heval Ahmet Kahraman gelek spas dikim dema xwe ji bo me veqetand. Anha hilbijartinên 31 Adarê de AKP mîna hilbijartinên berê niha jî di nava gelek lîstikan de ye û hem jî hêza dewletê, hêza leşkerî hemî ji xwe re bikar tîne. Hûn wekî nivîskar, nivîskarê Ozgur Polîtîka Ahmet Kahraman vê van hilbijartinan destpêkê de wisa nirxandina we çi ye? Hûn van hilbijartinên 31 Adarê çawa dinirxînin? Niha ez tiştekî bibêjim. Yanî xelkê Kurd ez axwa bibêjim xelkê Kurd, xelkê me, gelê me, qewmê me çi hatî serî vana giştî dizanin. Ez di vê navberê de tiştekî din bibêjim. Xayînê Kurda ê ji xelkê xwe re xayîntî kiriye, ê bênamûsê Kurda jî pir in, gelek in. Va. Ji Kurda re mahsus nine. Dinyayê de, tev dinyayê de, tev hevî dinyayê de tiştê awha heye. Çer heye, ew wî welat kîjan welatî ji bin destî ji bo ji bin destiyê xilas bibe serê xwe rakiriye. Kê pêşta rabûye di kêleka wan de, di paş wan de xayînê wan jî çêbûye. Îhanet jî li wan şopandiye, para lê xistiye, para xinçer kiriye, para şûr kişandiye. Vaya jî heye. Em yanî ji wê yekê em dibêjin lê ê Kurda tiştekî din e. Ê Kurda tiştekî din e. Îro jî dîsa niha bijartin heye. Tirkî divê seçîm. Di vê seçîma de jî em xayînê Kurda em ez yanî dewletê awha kiriye awha nizam pêş de çûnin tadayî kirine ew alîkî din em têm wê derê lê gerê gerê berê gereka Merû em şûjê wan da dikin lê dixin em dezikî jî di xayînê Kurd da, bênamîsê Kurd da, îxanetê Kurd da merû li wê derê jî bêze kin. Niha Namzetê Kurda henin. Ji wan re paletiyê dikin, bênamûsiyê dikin. Em tim û tim dibêjin korucî, em dibêjin korucî. Ew hinkî korucî henin, ew dîsa bi namûs in. Çer bi namûs in? Namûsa xwe, hesiyeta xwe difiroşin, sîlaha dikin destê xwe. Li ber zarê xelkê xwe disekinin, wan dikujin. Ew awha namûsa qatîla, namûsa bênamûsa ewa tune yê. Ji bo wala namûsî tune yê. Dîsa jî qedê xwe beyan dikin. Ji wê yekê min got daha bi namûs in. Vana jî korucûn in. Vana jî ajanê di nav Kurdan de ne. Vana kem em Kurd Kurdê kî hatine cem hev, çend hev hatine cem hev, em vana çend bela dikin ama em vana çer dikin xizmet Kolê dujmin, em dikin palê dujmin, em dikin xulamê dujmin, ser viya dixebitin. Niha reyêdar jî, reyêdar jî wexta divên seçîmê, di seçîmê de ew ê reyê xwe didin, Tirkiyê divê oy oy didin wan, ew kolê wan in, ew xulamê wan in, ew xizmeta wan in, firqa vîya û qorûciya jî tune ye. Niha ji bo wextê ez lez lez qise dikim, ez ew dikim, ez dixwazim, meriv dixwaze pir tişta bibêje, de wext kêm nake. Ez vira da gere meriv vîya rind doz bike. Viya rind bizanibe xayînê xwe, xayînê zarê xwe, xayînê welatê xwe, xayînê zar û zêça. Yanî em ez çi bibêjim di dinyayê de, di cîhanê de geh xayîntîkê heye ew jî Xayîntiya welat e, xayîntiya qewm e, xew xew tirkî divê irk, xayîntiya irqê xwe yî. Ew jî di bênamûsê Kurda de henin û namzetiya ji xwe datînin. Hinkî jî ew ê xwe difiroşin, hisiyeta xwe difiroşin. Ji boyê ji boyê kîlokî makarnê, ji boyê Kîlokî em bibêjin bilxur û birinc. Komire, bilxure, birinc e. Ew ê xwe, namûsa xwe ji bo du qurişa xwe difiroşin, ew ji reyê xwe didin. Aliyê din, aliyê din ez tiştekî din bibêjim, partiyê rejîmê Tirka bêguman Temamê wan yek e. Merû nikare bibêje. Yanî yek baş e, yek rind e, yek bi adalet e ya jî yek bi vîcdan e. Me tiştekî dî di sala 1021ê de vir de xelkê me tiştekî bê, şahidê tiştekî ye. Temamê wan xwînxwar in. Temamê wan tirkî dibê qatîl, temamê wan qatîl in. Ê destê xwe nekirine xwîna kurda kesekî nemayî. Ji wê yekê Partiyê wan yek ji ewê din daha pêşda ninin, daha însan ninin, daha rind ninin, daha baş ninin. Berû berê viya ew bikin. Ê akp îro akp qewet di destê wan de ye, dewleta tirka di destê wan de ye, lêxistin bi destê wan de ye, kuştin bi destê wan de ye. Ew yanî bênamûsiya bê ew ê çi bibêjim xwînxwar çi lê tê wî dike wî dike û wekî dinê jî va aliyê dinê jî va bijartîn mijartîn ninin. A rastî demokratîk bijartî nine. Yanî demokratîk seçîm nine vaya. Seçîmekî were ye alîkî em bibêjin akp, MHP, Ergenekon koalîsyona wan em aqildanê wan Ergenekon in. Niha pir li ji ber li ser akp û MHP terin em. Ew xeta ye, ew yanlişî ye. Ê îktidarê de, ê xwînxwariyê de, ê planê xwînxwariya Kurda dikin, ê li dû daw ewa Kurda digerin û paymal dikin, xwînê dirişînin, Ergenekon in. Planê plan û strajî stratejî di destê wan de ye. Her neyse. Baş e, ev planê wan anha di van hilbijartinan de em bêjin her çiqas ne hilbijartin e bijî ber ku demokrasî tune ye. Ev planê wan wê çiqasî herin serî? Gelo wê herin serî dema hûn hem vê rewşa atmosfera li Kurdistanê li Bakur û çaraliyên din ê Kurdistanê bigirin ber çavan? Dîsa Herêmê Parastina Medya aliyê leşkerî Artêşa Kurdistanê ve û li derve jî hewldanên Tirk ê rayedarên Tirk ê ji bo dewamkirina em bêjin qedexeyan li ser Kurdan li ser pkk û her wekî din ev hewldanên wan wê wê anha herin serî yan jî wê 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 di cihê xwe de bimînin wê werin rawestandin. Hûn çawa dimînin encama van van hilbijartinan? Ez ji te re birêzê min ez ji te re tiştekî bibêjim. Kurd, Kurd, Kurdê bi namûs, Kurdê bi hizket, Kurdê li ser daw û doza xwe îdî kes nikare ber wan bisekinin. Êdî ew skilandî tune ye. Tune ye. Niha tiştekî vî xelka malê xwe da, milkê xwe da, gundê xwe da û dîsa jî li ser da û doza xwe sikinîn. Îro ha şûnda jî. Niha kî yanî ew dike qezenç dike, kî ew dike ew alîkî din ê tirka da çer dibe ew eleqedara kurda pê tune ye û pir li wan mêze nakin em li Kurdistanê mêze kin em li kurda mêze kin. Kurd Qirara ê bi namûs qirara wan qirar e. Qirara wan qirar e û li ser soza xwe yê, li ser dawa xwe yê. Em tiştekî din dibêjin. Yanî Kurd jî gerek gerek ji kesî nexeyde. Îro ra xeydandinê jî nine. Bira kes gerek reyê xwe nede duşmin, nede xwînxwarê wan. Her reyê Paşê bi xwîna Kurda. dibû û li hemberê wan disekinin. Dibi qerqeşûn û li hemberê wan disekinin. Ha ji wê yekê wê rê di sosyal medyayê de mêrikê ew ê Wanê ji Ozalpê pir rind got. Ew ê AKP hatibû derê wî ja reyê dixwest got alîkariya me bike. Cewaba wî wiha bû, Em reyê xwe didin meran, nadin kûçika. Em reyê xwe didin xelkê xwe. Îro Kurd jî wer reyê. Divê bira ê min be çi dibe bira bibe. Va ha Kurdê bênamûs henin, Kurdê bêhizket henin, gerê meriv ya jî qebûl bikin. Ha, ew li aliyê alîkariya dijmin dikin, xwe bi du qurişa difiroşin û bi kîlokî meqamê difiroşin ew aliyê din. Ji wê yekê dîsa Kurd di welatê xwe de, Kurdistanê de Kurd îrada xwe nafiroşe, li îrada xwe xwedî derdikeve. Çi wan tahmekî jî dîn. Wexta diçûn belediyê berê di Hazirolê de disekinîn, bi tadayî dikirin ji wan re. Ji wê de şûnda di wexta îdara Kurda de, îdara Kurda de fena mera muamele girtin. Yanî fena diçûn malê xwe, wer diçûn belediyê û nizam çi. Yanî Kurd viya dizane, viya ew dike. Alîkî din çi dibe bira bibe, înada dijmin jî Gere reyê xwe bidin zarê xwe bidin xelkê xwe. Baş e. Ez vê dibêjim. Baş e em gelek spas dikin heval Ahmet Kahraman nivîskarê Özgür Polîtîka rojnameya Özgür Polîtîka em gelek spas dikin ji bo nirxandinê we dem baş were. Ez spas dikim. Ez spas dikim. Belê ku danêja me behsa em ê gavek din wê nûçeya wa dîmen ku Ahmet Kahraman jî behsê kir em ê ji bo ez jî bidin guhdarîkirin em diçin Çermugê em beriya dema wan zêde negirin. Heval Sultan Taşkiran amade ye ser telefonê. Heval Sultan roj baş were. Roj baş, roj baş Roj baş Heval Sultan Taşkiran namzeta Hevşaredariya Çermûkê navçeya Amed Çermûkê li gel Berat Can namzet in. Em em dibêjin pîroz be ji we re Heval Sultan Taşkiran. Em dikarin destpêkê de hinekî we nas bikin. Sax bî. Erê ez Çermûgê Gundê Çêrmûgê Bêdwanê, Bêdwana jor in. Ana jî Çêrmûgê dimînim. Belê. Ez salê min 51 min heya pênca mekteb xwend. Yanî ez li vir gir bûm, Çêrmûgê gir bûme. Belê. Dukana me ye, dukana xwe nûje dikim. Hevala jî got Satî 20 25 sal ez partiyê re dixewitim. Jî berê hevala jî got em jî te te dixwazin. Ê baş e pîroz be heval Sultan wê derê pêş hilbijartin jî çêbû ön seçim çêbû wisa hatin ez barim çênebû li wê derê çênebû belê baş e ev çermok ev ez barim ev pênc care ku em bêjin HDP û partiyên din niha jî dem partî wisa pir dixebitin pir em bêjin hêvî jî çêdibe ku qezenc bike Lê dîsa jî gelek lîstik jî li wê derê hene, lîstikê akp, MHP hene. Anha îsal hûn çawa dibînin vê rewşê? Gelo wê vê carê dem Partî bi ser bikeve? Îdayên dem Partî pir in, em bêjin plan û projeyê ku dayne pêşiya xwe pir in. Li gorî gelê Çermûkê gelo yê vê yekê bibîne û wê bi ser bikeve? Walla xwestina me ew e yanî. Em dixewitin bi roj bi şev em dixewitin. Yanî baş tere eyerê û dîsa ewkî oyinkî filmkî sirildaq çê nekin se em ê bi ser kevin. Yanî çar pênc partî em dikevin seçimê. Belê. Pênc tene. Pêş partî cuda cuda hene li Çermugê ne wisa? Ê başka başka yani herkes bi serê xwe pênc partî dikevin hilbijartinê erê. Ê heta niha hûn dema diçin nav gel hûn dema behsa dem partî dikin helwesta wan çawa ye çi çi reaksiyon nîşan didin? Em derin gel dê daha bira vana herin yanî daha bes yanî milet jî eciz bûye. Yani wer xuya dike. Dîsa yani Çêrmûgê filîm pir do. Pir pir lîstik ne erê. Evet pir pir lîstik ne seçimê de. Hûn ji wan re çi dibêjin? Hûn wekî dem Partî çi çi ji wan re dibêjin ji bo ku dengê xwe bidin we, raya xwe bidin we? Wele zatî her tişt pêş çava yanî hîzmet tune, tişt tune. Yanî qasî gunda jî nabe Çêrmûg. Halbikê Çêrmûg cîkî oka xweş e, gelîra wî pir e, ava wî pir e, turîstîk yer e, qaplıca wî heye. Pir cîkî baş e ama îşte xizmet tune. Em ji te re bin aşîret yanî. Aşîret heye li vira. Ew daha pir îşte ew pir in diyen. He bû çar done me tim ew digirin. Xizmet jî tim e yanî rê me xire ben yanî. Hûn ê wan hema çê bikin. Ne wisa dema dem partî de ger hûn hatin ser kar. Erê îşte hîn em derin xebatê hîn me negotiye xelkê me ji me re dibêje yanî dê Ba bes bira vana herin. Bes em ê wan bişînin. Em ê îca em ê wan bişînin. Baş e. Em belê em jî em jî vê hêviyê em dibêjin ji we re em xebatê we de serkeftinê dixwazin. Em gelek spas dikin dem baş ji we re. Ji we re jî em li vira jî heştê Adarê ji jina re gişa re pîroz dikim. Gelek spas. Ji heştê Adara we jî pîroz be. Gelek spas. Dem baş ji we re. Dem baş. Bergudanêja li Çermugê navçeya Amed Çermugê Sultan Taşkiran û Berat Can namzetên hevşaredariyên dem Partî ne. Çermug yek ji navçeyên Amedê ku bi civaka xwe ya pirzimanî, bi dewlemendiyên xwe yên xwezayî çandiniyê tê naskirin, tevlî potansiyela xurt ya welatparêziyê jî Tevgera siyasî ya Kurd heta niha li vî bajarî nekarî şaredariyê bi dest bixe. Dem Partî vê carê bi namzetên xurt ê desteka gel digirin, dixwaze di hilbijartinên 31 Adarê de were ser kar. Namzet Berat Can jî ku bi Kurdî nizane, röportajeke wî me em dixwazin bi we re parve bikin. Di hevpeyvînekê de li ser hilbijartinên li Çermugê û pêş hilbijartinan jî nirxandin kiriye, dibêje gel demeke dirêj e Ji me dixwest namzetan ew diyar bike, gelê me namzetên me ji wan re dişandin, nas nedikirin û di hilbijartinên 2019 2023 de bi CHP'ê re tifaqa sergirtî hebû. Reaksiyonên gel ên li hemberî vê pir zêde bûn. Van reaksiyonan bandor li encamên hilbijartinê jî kir û me zêde deng winda kirin. Derket holê ku di meseleya Kurd de cudahiya CHP'ê ji partiyên din tune ye. Tevgera siyasî ya Kurd heta niha nikarîbû li Çermugê şaredariyê bi dest bixe, di eslê xwe de Li Çermûgê potansiyela welatparêzî gelekî bilind e. Bi ya me çima partiyên li ser Belê. Ji aliyê coğrafî ve jî cihê Çermûgê dibêje stratejîk e Berat Can û li aliyekî Meletî li Xerpêt li aliyê din jî Semsûr û Swêregê bi ser Rihayê ve xwedî pergala feodal a xurt in herwiha bi ser ve dike û belê Tevgera Siyasî ya Kurd cara ewil di sala 2000 ê de li Çermûgê xwe bi rêxistin kiriye. Ev pênc car in jî dibêje em li Çermûgê tev li hilbijartinên şaredariyê dibin. Li vir hem kêmasiyên me yên cidî hene hem jî problemên ji ber helwesta sîstemê hene. Û Berat Can dibêje divê em were nefikirin ku em bi tenê bi AKP û partiyên din re di nava pêşbaziyê de ne. Hemû saziyên dewletê li Çermûgê reqîbên tevgera siyasî ya Kurd in. Bi riya şaredariyê pergaleke rantê ava kirine, em ê vê carê tevî hemû saziyên sivîl, xelkê me tevli mekanîzmaya biryardariyê bikin û xebata şaredariyê ya partiya me pêşkêşî Çermûgê bikin. Di warê şaredariya civakî de tiştekî ku şaredariya AKP'ê bide gelê me tune ye. Berî di rojên borî de kesên ji bo AKP'ê li nava gundan ji AKP'ê re li dengan digeriyan rastî reaksiyona welatiyan hatin li navçeyeke Wanê. Em guhdar bikin. Bêjin gotinê xwe bêjin. Wele cerê em rabina ne kûçikan dina merva. Rênayê me ne. Tu yanlış hatî. Ne tu yanlış hatî ez qurban te. Celal, Celîl ha. Deqek, deqek, bide ter bijî, bide ter bijî. Tu de axatiyê dikî da say ne. Tu dewsa, tu dewsa Eliyê Morov mahiya xwe re ve meriv bibe însan. Tamam, bibe meriv bibe însan. Tamam. Yekî Celatî Selhedîn Demirtaş hindir de ne deqek nexne kare xwe. Yekî Celatî. Tam o zaman sıktır bin. O zaman sıktır bin. Tamam. Tam o zaman sıktır bin. Boyza xwe bavê te jî nekbero. Sıktır be kûçik. Sıktır be. Dur dur. Dur dur dur. Dur dur. Bero tu nebiyê kalkê, tu nebiyê kalkê min nebe min zanû min çi digot te tu qerbana gora Hecî Îbrahîm bî. Tamam sıktır be kûçik. Sıktır be. Sıktır be kuro. Carî cayek ku wê fesadî dixine nav vî miletî û exîre kuro. Tamam sıktır be. Sıktır be. Ez gozê polêza kim xwar em tehdît jî nekin. Sıktır bin de. Sıktır bin kûçik. Carî cayekî ji du kûçika bine re xwe ji dêna xwe bidêje. Kuro sıktır be tu qerbana gora kalkê min Îbrahîmî min ê te rezîlê alemê kirin. Sıktır be. Yek dewa yek dewa hatiye dike bi qerbana gora Eliyê Morov be yek dewa Eliyê Morov. Sıktır be. Tamam sıktır be. Tu Nebî Hecî Îbrahîm e yan jî Nebî Elî Morov e kuro. Kuro bûne kûçik kûçik. Kûçik in kuro. Belê ew belê ew reaksiyon ev nerazîbûn ji bo hemû kesên ku ev komên JÎTEMê îtifaqa JÎTEMê diçi ber deriyê wan ku ji AKP'ê re dengan kom bikin ev reaksiyon ji wan hemû kesan re lazim e ji bo ku bersiva xwe bi vî rengî eynî wî rengî bigirin. Belê ku danêja bi Nûçeyeke din a di warê ewlehiyê de dem Partî jî îro daxuyanî da. Em ê bi wê nûçeyê vê bernameyê xwe biqedînin. Dem Partî jî bi daxuyaniyekê bal kişand ser van kiryarên wan û got walî û qeymeqam di nava xebatên hilbijartinê yên AKP'ê de ne. Hevberdevkên Komîsyona Hiqûq û Mafê Mirovan ya dem Partî Sevda Çelîk Ozbîngul û Ozturk Turkdogan têkildarî ewlehiya hilbijartinê li navenda giştî Daxuyanî dan çapemeniyê Ozturk Turkdogan ku di heman demê de tevî Gultan Kişanak namzetên Hevşaredariya Bajarê Mezin ya Enqereyê dem Partî ne, diyar kir ku îtirazên wan ên têkildarî hilbijêrên veguhêstî kiribûn ji aliyê YSK'ê ve nehatine qebûlkirin. Ozturk Turkdogan da zanîn ku piraniya 54,000 hilbijêrên veguhestî ji leşker û polîsan pêk tên. Ku ev behsa hilbijêrên ku veguhestine gelek bajar û navçeyên Kurdistanê dike û dibêje 4607 hilbijêr veguhestine navenda Agirî, 708 hilbijêr veguhestine navçeya Tetwana Bedlîsê, 1203 navçeya Gêlê ya Amedê, 1985 veguhestine navçeya Pasûr ya Amedê, 3602 hilbijêr veguhestine navçeya Çelê ya Colemergê, 2107 veguhestine navçeya Rûbarokê ya Colemergê, 2019 veguhestina bajaroka Bajêrgehê ya navçeya Gevera Colemêrgê, 2260 veguhestina navçeya Şemzînan a Colemêrgê, 4598 hilbijêr veguhestine navenda Îdirê, 4030 veguhestine navenda Qersê, 1175 veguhestine Misirca Sêrtê, 6643 veguhestine navenda Sêrtê, 8287 veguhestine navenda Şirnexê û navçeyên wê jî bi vî rengî hilbijartin, got, Me temamê 31 navendan tespît kirin û îtirazên xwe me kirin, îtirazên ku me kirine ji aliyê lijneyên hilbijartinê yên navend û navçeyan ve hatin redkirin û piştre jî ji aliyê YSK'ê ve hate redkirin. Belê ev daxuyaniya îro ya. Öztürk Türkdoğan Komîsyona Hiqûq û Mafê Mirovan ya dem Partî bû bi vî rengî ev nerazîbûnên wan li hemberî van veguhestinên dengan ji aliyê YSK ve Saziya Hilbijartinê ya Bilind ve hate redkirin. Berê gudanê jan bi vî awayî hat.